Derî lêda çû derî vekir mêze kir postegerek li pêşiya wî ye. Posteger zerfê di destê da wî û vegeriya. Ew ji vegeriya odeya xwe zerf vekir, di zerfê de nameyek hebû. Li gel nameyê fotoğrafek hebû. Di fotoğrafê de du heb keçik hebûn. Yek gelek xweşik bû, helbet dilberda wê û ya din jî nexweşik bû. Navê keçikê Rosîda bû, lê ji nameyê fêm nedikir ew Rosîda ew a xweşik e yan ne a xweşik e. Dilberda a xweşik helbet û nameyekî bi paş veşand jê xwest ku fotoğrafekî jê re bişîne di fotoğrafê de tenê bila ew hebe ku bizanibe Rosîda kesek çawa ye. Em qala dawiya çîrokê nakin. Ev çîrok, çîroka nivîskar Mahîr Bagok e. Mahîr Bagok di sala 1981 de li Nisêbînê hatiye dinyayê. Tê ciwaniya xwe de dikeve nava têkoşîna siyasî Loma jî 2005 de tê girtin û ji wê demê ve heta îro yani 19 salin girtiye. Em hina çima qala wî dikin? Ji ber ku pirtûka wî ya dawî bi navê xelata zindî pirtûka çîrokan ji weşanê nayê derket. Kurd di her qadî de li her derê dafirînin, li zindanê jî nasekinin. Mahîr Bagok jî yek ji wan e. Mahîr Bagok yekem pirtûka xwe 2011 de bi navê Deriyê Sibehê wekî helbest belav kir. Ji wê demê ve heta anha bû 13mîn pirtûka wî ku derdikeve. Di 13 salan de 13 pirtûkên wî derketine. Kîjan ev? 5 kulîlkên zivistanê, dewsa ramûsanên birûzkan, siya nepenê, berî rehê, kepiyên cîherreng, nîgarên hebûna xewneroşkan, dilsîda, henasa jiyanê, çavqirpandina bêriyê, Tûrikê bûnewer, Mezopotamya û anha jî xelata zindî. Evin pirtûka wî. Çîroka ku bi kurtahî me qal kir jî ji vê pirtûka dawî ye, ji xelata zindî ye. Di pirtûkê de 13 çîrokên cuda hene. Helbet em dikarin ji alî şikil ve ji alî naverokê ve ji alî honandina çîrokan ve rexne li çîrokên wî bikin. Lê axir ew jî di nav jiyaneke zehmet de di nav çar dîwaran de diafirîne. Li gel vê yekê jî di vê pirtûka ku nû derketiye de çîrokên xweşik hene. Mahîr Bagok helbest çîrok roman tê de bi giştî 13 pirtûk derxistine û xelata zindî jî niha derket.